Îro roja zimanê dayikê ya cîhanê ye. Bi vê minasebetê me çîroka zilamekî ku bi tena serê xwe zimanê netewa xwe, zimanê gelê xwe ji tunebûnê xelas kiriye, gotin di cî de be ji gorê derxistiye amade kir. Belê, zilamekî Yahûdî bi serê xwe, bi keda xwe zimanê netewa xwe ji tunebûnê xelas kir. Rast e, miletê Cihû, miletê Yahûdî bi rastî jî jîr û jêhatî ne, lê dîsa jî bi tena serê xwe ji bin barekî wisa giran derketin ne karekî hêsan e. Û di vê çîrokê de hûn ê bibînin ku qudreta mirov, hêza mirov dema bixwaz û bawer bike, dikare tiştekî ku li ber mirinê bijî ji nû ve vejîne û sax bike. Belê, hûn û çîroka mirovê ku zimanê miletê xwe ji nû ve vejandiye. Elîzer Ben Yahuda yê ku di sala 1858 an de li Rûsya Spî ya îro hat jiyanê, di sê saliya xwe de weke her zarokê cihû hînî îbrankî bû. Di 12 saliya xwe de êdî gihîşt asta ku karibe Tewratê bixwîne. Lê hîn di zarokatiya wî de meraqek jê re çêbibû. Çima zimanê îbrankî tenê weke zimanê olî ango dînî dihat xebitandin û di nav jiyana rojane de nedihat axaftin? Ev jê re bûbû kul û derdekî. Di 16 saliya xwe de fêrî zimanên fransî, almanî û rûsî jî bûbû. Êdî tenê armancek wî mabû. Zimanê xwe yê dayikê îbrankî ji nava dîwarên perestgehên cihûyan, ji nav sînagogan û ji nav rûpelên bi toz ên pirtûkan derxîne û bike zimanê jiyana rojane. Di serê wî de ev fikir û armanc berê xwe da Parîsê û li zanîngeha navdar Sorbonê dest bi perwerdeyê kir. Di vir de herî zêde dersa îbrankî bandor li wî kir. Di vir de dersa zimanê îbrankî bi îbrankî dihate dayîn û vê yekê ew hêvî û armanca wî ya ku ev ziman dikare bi rehetî di jiyana rojane de jî were bikaranîn bêtir xurt kir. Elîzer Ben Yahuda yê ku armanca ji nav sînagog û pirtûkan derxistina zimanê îbrankî danîbû pêşiya xwe, Di 13 cotmeha 1881ê de li Parîsê ji komek hevalên xwe re bi îbrankî axaftinek kir û ev gotinên wî di vê axaftinê de wekî axaftina îbrankî ya yekemîn a di dewra modern de derbasî qeydê bû. Piştî vê yekê Ben Yahuda li malbata xwe jî axaftina îbrankî ferz kir. Hemû axaftin û têkiliyên xwe bi îbrankî meşand û ê li hember wî jî ji bo wî fêm bikin mecbûr man hêdî hêdî îbrankî fêr bûn. Bi îbrankî nezanîbûn û fêmnekirina yên hemberî wî ne xema wî bû. Di dawiya vê salê de Ben Yahuda zewicî û derbasî Filistînê bû. Li wira xebatên xwe yên vejandina îbrankî dewam kir. Ji bo vê yekê jî ji malbata xwe dest pê kir û li mala xwe ji dervî îbrankî axaftina zimanekî din qedexe kir. Zarokê wî yê nû çêbibû ji dervî îbrankî tu zimanê din fêr nebû. Ji bo vê armancê lawikê xwe neşand dibistanê jî û li malê wî lawikê xwe bi îbrankî perwerde kir û hînî xwendin û nivîsandinê kir. Piştre li zanîngehê dest bi mamostetiyê kir û dersên îbrankî da gelek kesên din. Helbet fêrkirina zimanekî di jiyana rojane de nayê xebitandin pir zehmet bû. Lewma jî peyvên nû çêkir, bi vî zimanê lîsk û çîrok nivîsîn, ji zimanên din werger kir, qursê ziman vekir û ya herî girîng mirov qaneh kir ku ev ziman têrê dike ku di jiyana rojane de were peyivandin. Bi vê armancê ji bo teşwîqkirina mirovan gelek kampanya dan destpêkirin û malbata wî jî pêşengiya vê yekê kir. Ben Yahudayê ku bê navber ev xebat dimeşandin ji aliyekî jî ve ferhengekek rojane û ferhengek mezin a berfireh amade kir. Ev ferhenga wî ya mezin îro hîn jî li Îsraîlê wekî rêbera bingehîn a ziman tê dîtin. Komîsyona biçûk a ziman ku wî ava kiribû jî îro wekî Akademiya Ziman a Îbrankî xebatên xwe didomîne. Dema ku di sala 1922 de Elîzer Ben Yahuda li Qudsê jiyana xwe winda kir, hîn ji avabûna dewleta Îsraîlê re 26 sal mabû. Lê bingeha ziman û çanda dewleta nû ji zû ve amade bibû. Û ev hemû bi saya ked û hewldanên zilamekî bi tena serê xwe bê navber xebitî û yên dan ser şopa wî pêk hat.